Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Diyardeyek pir nexweş heyî guhdar û bînerên me di civaka me de. Diyardeyek pir nexweş, pir nexweşik, pir bi zirar ew jî berdana guleyan bê serûber. Rê li ber vê diyardeyê hîn nehatiye girtin. Hîn gule tên berdan ew guleyên ku gerek ji bo berevaniyê be, dibe sedema ku mirovek jiyana xwe ji dest bide yan birîn bibe. Di vê derbarê de hêzên ewlekariya hundirîn Asayîş hişyariyek belav kiriye. Em ê bêhtir vê hişyariyê nas bikin ji wan biriya telîfonê Birêz Siûd Dawûd şêwirmendê yasayî yê Hêzên Ewlekariya Hundirîn biriya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş Birêz Siûd. Dembaş ser sera ser çava. Em ji kêf xweş dibin niha îro em bo re hazir in û spasiya me ji her kesê karmendê Radyoya Bûyer. Gelek spas ji bo tevlîbûna te Birêz Siûd ta ku em behsa vê mijara girîng bikin ev diyardeya pir nexweşik rastî berdana guleyan bê ser û ber. Destpêkê de em nas bikin derxistina vê hişyariyê ji ber çi derketiye mamoste? Bi rastî ev demek dirêj em li ser vê mijarê kar dikin. Ema gelek ev bûyer wek dibêje em karin bêjin di vê fitra dawî de gelekî pir bûye. Ji xwe di vê dema di vê heyva borî de em wek desteya hundirîn temîm hat belav kirin ji bo ev mesele teqandina fîşeka yên bê serûber. Temîm hat derketin bi rastî û di vê dema dawî de gelekî hat bikarkirin. Dema ku ev kesana tên sekinandin tu dipirsi ev meselê vî hawî ji bo çi çêdibe dibe wela ji kêfekê ye yan ji meselê bi vî rengî ye. Ema ev tişt zirarê gelekî digîne sivîla bi rastî gelekî digîne mal û milkên sivîla. Gelek halat li cem me hatin destnîşankirin bê çiqas tehde digê vî miletî û li gorî wê jî bi rastî me ev tamîm derxist û li gorî wê tedbîr jî hatî girtin. Baş e. Niha tevî hişyariyên ku belav dibin, hewldanên wir jî ku hîn berdewam in ev ev diyarde belav e. Ji ber çi ev ev çek belav e li li nav destên hin gêncan eger berdidin Sedema sereke çi yî mamoste li gorî nirîna te? Bi rastî di dema hilweşandina rejîmê, rejîmê çilo kir gelek qilêş dan kesên nêzîkî xwe. Ewan kesana jî çilo kir wek ringekî kirîn û firotinê tîcaret pê kirin bi rastî. Bi se'rek kêm, bi se'rek gelekî kêm hat firotin. Ew sedem bû hişt bi vî rengê hovane bi rastî belav bibe di nava xelkê de. Û wek dibêje çi kesê ku ku çiqasî nû pereyî kêm jî pêr hebe karîbû xelêşekê bikire di wê di wê dema hilweşandina rejîmê de. Belê. Fe bi rastî ew hişt nû bi vî rengî bibe. Niha bêhtir ev yan berî bêhtir ev zirar û encamên ku berdana van guleyan em ji xelkê re bidin xuyanîkirin çi ne ew encamên van berdana guleyan mamoste? Bi rastî niha li cem e zirar giran zirar giha medeniya sivîl a bi rastî him li milê Qamişlo him li milê Amûdê. Zarok nî biçûk bi rastî birîndar bûn. Yanî em karin bêjin dereca xitoretê jî gelekî pir bû bi rastî ji van ji van zarokan re. Ê niha ku ev fîşek em berê wê didin ezman dîme ku ev fîşek vegere erdê bi rastî fe hetmî wê tehdê li kes nabike. Tehdê li kesan nekî jî wê li mal û milkê xelkê bike bi rastî. Baş e niha bêhtir Kengî ev ev diyarde li ba me belav birêz Siûd? Demek taybet heye, boneyên taybet heye yan çawa? Niha bi rastî di vê dema dawî de, di vê dema seferberiyê de Belê. nû kes derket ji bo meselê taxê xwe biparêze, meselê bîhayê biparêze lema geleka firset girt nû ev qilêşê li cem wan veşartî bi kar bînin. Bi kesan re tê xuyakirin li dera, li devera ev ev serdem çî çima bi bi we re derketî divê ji bo parastina taxê xwe bikin seferberiyek derketî ji rêveberiya xwe ser em ji karin parastina taxê xwe bikin ema bi şaş tê bikaranîn. Lê li li rex vê jî birêz Siûd di boneyan de davêjin. Yanî di hemû boneyan de, di kêfê de, di êşê de, bone hebe, bone tune be, ev yek encama wê pir pir xirab e. Ne tenê di di boneyekî yan di rojekê di salê de, sersal be, em dibînin ev yek her roj belav. Rast e, bi rastî dema ku kes nî hene ku zarok nî wan di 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 dibistanê de bi ser bikevin yan bixerecin ji ji kulliyetna meselê bi vî rengî wan jî van fîşeka berdidin. Yanî bi rastî zahîra gelekî nexweş e, we'yek ji milet re lazim e. Ev meselê vî hawî bera kêfa we bi rengekî dî be, bera kêfa we bi şahiya be, ne bi meselê guleya be, ne meselê bi vî rengî be. Ema bi rastî hinek ji nav me hene hîna em negihane vê meselê û bi rastî bera kêfa me bi dilekî xweşî be, li meselê fîşeka bê em zirana bigihînin kesan. Ew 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 biryara ku mirov didixwe dema ku boneyek hebe mafê maf didixwe şer'iyet didixwe ku wê guleyê berde gerek ji xwe bipirse ew gule wê her kû de? Wê li zarokekê keve, wê li mirovekî keve? Bi rastî ji xwe ev tefkîr, ev we'y bibe dema ku berê vê guleyê berde bi rastî fe vê guleyê bernade. Belê. Fe niha gelek hewldan hatin kirin him bi komîna re him bi mecalisa re gelek civîn hatin lidarxistin. Bi rastî kêm bû ema dîsa vê fetra dawiyê wek dibêje dîsa dest pê kir li gorî wê ev icraatê niha hatiye kirin. Belê. Birêz Seûd eger serjimarî li ba we hebe di derbarê Em bêjin kesên ku jiyana xwe ji dest dan ji ber vê diyardeyê yan birîndar bûbûn eger li ba te hebe em ji te nas bikin. Bi rastî bûyerê meselê birîndarbûnê hebûn. Him zarok zaroknî biçûk li Qamişlo him zaroknî biçûk li milê Amûdê di van di vê heftiya borî de bi rastî. Ew hejmar li cem li cem hat topkirin yani nêzî sê kesa çar kesa heya pênc kesa jî li cem me di vê dema dawî de hat diyarkirin. Ema meselê birîndariyê bû ne meselê jiyana xwe ji dest dabû. Aha. Niha berî heyameke kurd we ragihand ku we hinek sûcdaran girtibûn Birêz Siûd. Çawa em bêjin hatin sizakirin ji ber kiryarên wan? Rastî niha wek em hêzên ewlekariya hundirîn dema ku ev kesana top dibin tekîd dibin ino ew in ê gule berdane bi rastî ew jî tên sekinandin û him sîlahê wan jî tên musaderekirin ji xwe li cem ew hêzên ewlekariya hundirîn debtê van kesana tên nivîsandin û radestî cîhetê menî dibin wek dadgeh wek mesela niyabê amê û li gorî wê ew biryar distînin. Ema biryaran ya bi amê jî li gorî wê ji sê heyva heta şeş heyva tên sekinandin, sîlah tê musadarekirin û di eynî demê de jî muxalefe jî heye, du cara wek dibê du'fey, du cara li heqê sîlah heq jî didin bi rastî. Belê, pir baş e. Niha ji ber berpirsiyarî civakî ye, çi ji xelkê jî tê xwestin li gorî nerîna we ku bi we re alîkar bin di vê meselê de? Bi rastî niha ku fîşek li li cihekî tê teqandin bi vî rengî di heta ku dewriyê me yê hêzên ewlekariya hundirîn digihên cihê bûyerê dişopînin bi rastî demê wextê dixwe di gelek cara de di hewşê xwe di malê xwe diteqînin di ser xaniyê xwe diteqînin ev mijar zû bi zû bi me re nayê xuyakirin. Dibê milet jî bi me re alîkar bê bidin ji me re jî bidin xuyakirin û ê ku fîşek teqandî li vê taxê Fulan layê fulan em em jî karibin li gorî û em bigihên cihê bûyerê. Di eynî demê jî em milet çi dibêje dibê em dema ku em vê alîkariyê bikin tirs li ser me jî tê kirin ev kesana sibê pirsgirêka bi me re derxin. Heta me gotî me gotî ino diriya xetnê me re hene heta nav nedi diyarkirin jî pirsgirêkay tune ema şexs ji me re bide diyarkirin. Belê. Têkilî bi riya jimarên wey taybet henin dikarin Têkiliyê bikin û bibêjin ku ev rewş çêbûye. Rast e bi rastî. Him telîfonî min hene û WhatsApp jî heye û him rûpelên Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî li ser Facebookê belav in. Di eynî wê de jî karin bidin xuyakirin û xeberê bidin Hêzê Ewlekariya Hundirîn. Belê. Di warê hişyarkirinê birêz Seûd çawa civak dikare alîkar be were? Malbat jî. Dema di her derê de, di her rojtinê de wek dibêjin medenî ji van xortana şiyar bikin, ji wan re bidin xuyakirin, bêjin ino zirarê. Zirarê ku van guleyên bê serûber tehdê li kesa dike, tehdê li mal û milkê xelkê dike, bera kêfa me, şahiyê me bi reqs û dîlan be, meselê vî hawî be, bera ne bi meselê guleya û fîşeka û meselê vî hawî be. Ya di da jî tensîqa wan wek divê yek dest bin bi hêzên ewlekariya hundirîn. Ji xwe hêzê ewlekariya hundirîn jî ji civakê ne. Em yek dest bin heta em dikaribin rê li ber van mesela bigirin. Belê. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji xalek min nepirsî kerem bike. Tiştê ez dixwazim bêjim wek dibêje di vê dema zehmet de ku em têr derbas dibin ev xeterî li ser miletê me heye ev tirsa ku ku di nava di nava milet de ye di vê fetra dawiya ku merhela ku em tê de derbas dibin ev fişek fîşek tê teqandin em ji wek hêzên ewlekariya hundirîn em wek dibêje em balê dikişîn kan û ev fişek ji ku datî berdan gelo xeliyên veşartî ne gelo ji nav milet derketî bi rastî ew jî wek dibêje tehdêl ewlekariya nav bajar dike ji dervê wê ji tirsê dixe dilê miletê. Em bi hêvî ne ti kes van fîşekê bê ser û ber neteqîne xortê me neyên sekina din di vê demê de parastina xwe bikin parastina tax û bajarê xwe bikin ne enû bên girtin ji bo sedema enû guleyên bê ser û ber berdan û ketin hepsê de. Û meselê vî hawî û di eynî demê jî milet mer alîkar bi, ji mer bide xuyakirin bi ê ku vî karê dike kî ye, heta em karibin rê li ber vê meselê bigirin. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Seûd Dawûd, şêwirmendê yasayî yê Hêzên Ewlekariya Hundirîn. Biriya telefûnê te bi me re bû. Gelek spas ji bo we.